ناحیا باشیکê ku dikevîte bakurê Rojhilatê deşta Mosul ev bajêr ke hemî ol û netewên cuda cuda bi xwe vedgirîtin belê rêja here zor êzdî ne. Başîkê bi mavê zêdetir ji 2 salan ketiye bin desthelata çekdarên Daeş da belê beriya çend rojan ji layê hêzên pêşmerge û firokên hevpeymanan hat azadkirin. Niha qebarê ji navbirina evî bajarî gelekî zor e û bi taybet cihên ayînî wekû mezarên êzdiyan û xaniyên hawlatiyên sivîl. للعلم داعش استخدم بۆ زانین داعش ترس و کۆچکردن و تیرۆر بکار ئانین ji bo avakirina dewleta îslamî li her cihekî destê wan gihiştiye keskatî kirine hişkatî û guherîna mirovan ewên bi keramet û bawer bi xwe heye ji bo mirovên rezîl û bê kesayetî. Ez yek ji wan kesan me got efserim li wizareta pêşmerga mala min dizîn û sûtandin û tev de jî wêran kirin. Sererayî wê çendê ku başîkê gelek jê hatiye xirakirin belê xelkê evê deverê dihên û seredana cih û warên xwe dikin û taybet cihên ayînî. يعني الدمار كبير خراپکردنeke zor e û ez dikarim bêjim pênceş sedî hatiye xerabkirin. Boçî min got ev ciyê wêran kiriye çimkî ew wêran e û pêdivî bi harîkariyên navdewletî heye û harîkariyên welatên mezin û UNICEF. Ez nedwê baweriyê dema xelkê vê deverê bi vî awayî vegerin nav malên xwe. Hejiye bêjîn ku qebarê ji navbirina nahya başîkê nahête texmînkirin. Lawma hawlatiyên evê deverê dixwazin ji aliyên peywendîdar harîkariyeka nîvdewletî bihêtekirin da ku başîkê wekû caran bizevrîte ve. Kawa Umer Dengê Emerîka, Nahya Başîkê.